Di roja cîhanî ya berhingarbûna karkirina zarokan de me xwest bizanîn ku li sinorê Îdara Serbixwe ya Zaxo çend zarok kar dikin. Li gorî gotina Senterê Civakî yê Parastina Zarokan ku 452 zarok ji her du regezan û bi hemî temenan kar dikin û ji navendên xwendinê hatine bê beherkirin. Ser astê Îdara Serbixwe ya Zaxo bo mayê mayê heft heyvan da me şiya wekû zarokê karker ne tenê amara wan wergirîn. Em li gel wan kar dikin rêvebirina keysa piştevaniya wan zaroka dikin wekû layanê derûnî civakî seredanê xêzanî dikin bo hindê ku diyarda karkirinê kêm bikin wekû rengvedanê nerêniyê ser zarokî layanê pewerdeyî layanê civakî layanê xêzanî Bo hindê ku agehdariyek hebiten ku çend rengvedana karkirinê li ser zarokî heye. Me şiya di van heft heyva de dît cav bi cav seredanê taybet bo bazarê cihê giştî 452 zarok wekû tîmê me yê tayîn tomarkirinê ku ev ê rê pirê dîtîn. Rêje zortir e bes ev ew in ew ê me dîtîn ku kar li gel hatî kirin. Hem ya zanyarî di wan ê destpêkê tayîn wergirtinê bo hindê bişênin li dahatî kar li gel wan bikin. Civaknasek egerên karkirina zarokan vedigerînit. Ji bo nehemahengiya li gel êk ya cihên şoleje û qeyranên darayî û rêgedan ji layê xêzanê ve. Gelek egerên dî hene ku ev zarok te kar bikin nehemahengî navbera dam û dezgehê peywendîdar de. Li vê rê pêtêviya ev dam û dezgeha bi taybet xêzan, dezgehê perwerdeyê, dezgehê dibêjin Sendîka kirêkar e bêjin dîsa vayê saxlemî an ku civaka bi giştî xwe li vê çendê bikete xwedan ragihandin rolê hişyarkirinê rabit. Ev welatên ku xwedan kêşe û arişên bêjin yê te aborî heyên aloziyên siyasî heyên ev ê te necihgîr gelek ev diyarda karê zarokan navxwe de berbelav. Li zorbeya welatên pêşkeftî mafê zarokî bi duristî dihête dan. Lê li gorî gotina kesanên civaknas, nedabînkirina jîn û jiyara malbatan ji layê hikûmetê ve, dibîte sedem berdewam zarok kar bikin ji bo peydakirina nanê jiyanê. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.